Daxwazê min şiya bas wan roja bizivirîn ve me nekiriba. Me jiyana xwe reş kiribî. Çavê gunehbariyê ne sekin bêjit evê heyê min xedarê kêşayê. Ev keseyê nisaxet nefsî. Xwezî carek dî ez zivirî ba min destekî çilkê serûberê xwe min xwe lêk daba çûbam kaftirya rûniştibam xwarê. Ez sala 98ê ez derketim ji Kurdistanê. Ez 12 13 sala kama mêrê. Ez tûşî modê bêhuşker bîm. Li wê ez tûş bîm. Ez sotim Kurdistanê teqîbe sê çar salek asman ez kasibek bîm mihasib bîm. Min rêzek li hevalê xwe dikir, hevalê min rêz li min dikir. Keşxetî, şûl, cilûber. Ez fêlî modê bêhuşker bîm ve 2014. Min jiyana min hat guherînê. Nema ferekê dû bikêşe tiştek neotiye. 40 tane wê ji pê ser xweş nabîn 40 tane wê. Min şolê xwe ji dest da. Min dayik û bavê ji dest dan. Belku gelek şexsa hevjînî ji dest dayî. Geleka zarokê xwe ji dest dayî. Maliyetê ji dest dayî. Eyd û Erefata me nizanî eyd hene yan Erefat hene yan dehwetek yan em biçin sefrekê gel aîla xwe. Teknîka me ku dibêjinê saykodînamîk ew jî beşeke jî hemî wan hemî teknîka wê têne kirin bo çareseriya nexweşa. Bes çawa hêlatina wê harîkariya lazim e. Fêlî jiyanê, fêlî mujtemeyê bike, fêlî dayik û baba bike, fêlî nav xelkekê bike. Çiko eke nûke ez ê ewil serekî bêjim bo harîkariya me dixtorê me ne. Tu yê çawa ye biro? Tu çawa xwe dibînî? Taban piştî me dîtî ku zahîra kêşana mixederiya zêde bûye em ji taban ji ededê dadgehkerî dixwe zanîn ev ê tê nigin. Me fer dît ku em îlacekî bo van kesa bînîn. Lewma me raportek da kargeriya parêzgeha Duhokê û bi rêka cenabê parêzgeha Duhokê lijnek hate teşkîlkirin bi serperiştiya cêgirê parêzgerê Duhokê ku ev daîrê di menî hemî tê de bin bes pa ev ê di here reîsî ku Emîn û Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Dihokê ya li gel Rêveberiya Nihêlana Madê Bêhuşker. Lijne hate teşkîlkirin ji dixtorê nefsî taban ev e karê serekî yê Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Dihokê ye. Li gel wan mualicên ku ên harîkariya wan kesa dikin ku da dubare careka dî vî madey nexwine ve dibêjine mualicet nefsî. Di gel mualicet nefsiyê me ku me jî yê heyn çaksaziyê. Dewrê reîsî yê wan bûye. Ew vî şûlê radibin. Bila miletê me û xelkê me çavê gunehbariyê nesekin bêjit evê heyê min xedarê kêşayê. Ev keseyê nisaxet nefsî. Eke nûke bi çavê gunehbariyê sehkin min ew dê miletê xwe nav xwe de zêde ket. Yanî ez bêjim eke xirabiya min birayê min viya ba yan dayika min yan kes û karek min xwe li me aciz nedike nediku min tu bû çî vedike tu wê xeletê. Madem e nevê hema da bijit berdewam be. Çavê gunehbariyê nesekin bêjit evê heyê min xedarê kêşayê. Ev keseyê nisaxet nefsî. Rûniştina pêncê ye. Mana wê ev em dê dest pê kin. Projê. Çareserkirina wan kesa û kesên alodebûn kerestên bêhuşker li parêzgeha Duhokê ku hatiye sazkirin ji layên Rêveberiya Giştî ya Saxlemî ya parêzgeha Duhokê bi hevkarî li gel Rêveberiya Çaksaziya Mezin a li Duhokê ku ev bernamece hene pêkê tê tij sê nojdarên derûnî ke wekû serperişta zanistî li gel 12 çareserkarên derûnî û li gel kesekê ku em bijîne kesekê îdarî ye. Ev çareseriyanî bo van kesa tê te kirin ew kesên alodebûn me gotî di nava çaksaziya mezin a li Duhokê de ku ev bernamece pêkê tê tij neh em bêjin teknîkên çareserî yên zanistî bo van kesa. Ev kese lazim e her neh qonaxa re biçin. Ev neh qonaxê çareseriyê ku dest pê dike tij Çareseriya gropî yanî ya ya giştî ya cemaî şeş mehê duwayî ev ê piştî ku ev kese ji çaksaziyê derkevin ev bernamecekê dî dibêjin rehabilitation yanî îadet tehîl yanî berhevkirina wan a ku bijên bijînin li gel xelkekê asayî bê ev madde ku ew ji bo mawê şeş meha dê berdewam bit piştî ku derkevin ji çaksaziyê. Rêka çareseriyê pêk tê ji çend grûba, her grûpek deh kesa pêk tê de. Vî cûrê çareserî de pitir bû ew kesên tûş bû an ew nexweşe pitir diyar bît ku neyê bi tenê ye. Kesanê heyên ku wekî wî ne. Ji ber çunku her kesekê tûj be ekîd egerê cûra û cûr yê teyên. Çî pê dibîtin ji ber egerê arîşê xêzanî yan arîşê derûnî. Ji bilî ku em kar tên ser ji layene eqlî di hizirê wan a diguherîn em ser meşairê wan jî kar dikeyn. Û welê têt ew kese ev nexweşe ji layê eqlî û dilî hemî ve dil dante ser hindê ku hez bike di jiyaneke saxlam hebîte. Cora ewla totim û cora duya totim yanî çi hizir yanî kesek nebîbû min ê mewcûd yanî bijît min ka behsê jiyana xwe bike yanî rêgekê nîşan bide. Ev e ewil cara dibînim ez hinde şexsa li vêrê bi xwe dibînim wekî mamostayê min. Wekî seydayê min. Min dilê me hatî vekirinê yanî rêkekî nîşan min dayê. Min jiyana jiyana xwe ez ê bo dibêjim. Hedefa xwe ez ê bo dibêjim. Yanî guherînekê gelekî ketî me hende şexsa. Yanî min pê xweşhal e yanî ev kesê te bo min mewcûd in. Tama dayik û bavê me zanî. Tama hevaletiyê me zanî. Tama qîmeta xwe yê nîşan me din. Tu bû dikê ji berî nûke ev tişte nebî nav me de. Çareseriya art therapy anku îlaca bi rismî wênekêşanê, îlac bi rêka wêne, çareserî bi rêka wênekêşanê ev bi rêka em kar dikin digel wa hestê we nexweş yan wan givaştinê nexweş em dê bêjinê bo me wêne bike meselen van hestê nexweş me divêtin ev ê nav daxilî de bi rêka wênekêşanê bîne ji derve. Em em vê rêkê kar digel wan dikin. Carekê meselen hestê we nexweş dibêjinê bo me wêne bike. Bi vê çendê em ji nav hestê dil û derên we de bîne derê. Saykodînamîk anku Çareseriya axiftinê ya kîr yanî em dê nexweşê xwe beyne rabirdûy. Ev teknîke geleka giring e û em şîn bijîn ji teknîkê destpêkiye yê çareseriya nexweşa. Pênc salê destpêkî yan jî salê destpêkê yê zarîkîniyê em gelek giringiyê dideyne hindê ka li wî serdemî li wî wextî çi çêbûye. Tu baş î? Çi dikî halê te serê min halê te? Tu baş î? Qusîra me evî ke min tu êşandî ji ha min tu êşandî tu hatî. Xwedê ji te razî be. Ne ne înşallah înşallah dibite xîr. Heta me hatî. We neke, we neke. Çi nîne, dibûrit. Ew tişta dibûre. Erê mala min e, ez tişta xerîb didim la. Tişta razî be. Bexşiya ez te bînim heşk û bavê te se. Xwe tişta razî be. Wî sabrê min te tê te rihê. Bavê min wekî hevalekî bî gel min. Ez me'l esef min me pişta xwe dabûye. Ew êvara sat malê min madê xwe kêşa ez am sihorê zava me nisax. Sihorê gel melayê sihorê pişt nivêja xwe kirî dayika min gazî min ke Gora bavê te têk çû. Robîn me hepke kavê devê xwe. Û nes mihtacî madeyê ne. Ma avê devê xwe kapçek wa dama ane. Eve babe. Ez çûm ser serê bavê xwe bavê min Rabbil Alemin îmanetê xwe ji neve getirî. Xwezî min şiya bas wan roja wan roja bi zivrîn ve me nekirba. Ez çûm ser serî yanî ay ay jê te. Destê xwe avêt singê min. Tiştek got min heta nû ke nizanim çi tişt bî gotî min. Min zanî bavê min tek çû. Min bavê xwe rakir ez û birat me miçî bî. Me dêna ser erebanê erebanekê li ber derîkê me bî. Ez hin pê hesan bi serî çema. Xwedê Teala emanetê xwe jê werket. Seke modê bêhuşker çi pehlê zelamî tê nik mirovî. Eke tu yê tûj bî baş. Teqrîbe deh deqe kalê sekinî. Min çi kir? Ez çûm odê bi wişkê Emîna erebî min kêşa. Birak min telefona ku Tirkî be. Nenê hizir ke bavê min ê birînca min serî şiştî û ez nehazim. Nenê ev rengê jiyanê madê bi wişkere be nîşan da. Di hefteyê de em sê roja têne rahênankirin, her wisa du roja jî em rabîn çareserkirina evan kesa. Ev proje hene dîtina me projeyekî gelekî giring e ku evan kesên li def me ji ber ku me çi senterên derûnî yê çareserkirina evan kesan înin ji derve fehm pêvîne li dîmahiya evî projey bîte binaxeyek yê giring ku em bişên sibahî senterekê li dîv standartên cîhanî stafekî rêk û pêk çareseriya van kesa bikin evê ji derve ji ber ku gelek kesê heyîn Ji ber ku çi cihê taybetmend me nînin fe tûşî evan arîşên yasayî dibin û têne def me fe me divêtin bi rêka evî projeyê em sibahî bişên senterekî harîkariya hikûmetê em bişên evî senterî bidanîn û ev kesê te qesta me bikin. Min divêt rojekê ez bizivirim biçim nav mala xwe de an nav mujtemeyê xwe de wekî berê bi qîmet û rêzgirtin ez jî wekî hinde însan e hindek hedefa bi destê xwe ve bînim. Ew jî çavê wan jî li wê rojê em rojekê ji vê rê derkevin. Careke di ser siprê û carekê dî wekî zelama. Sihoriya rabim, çim ser şûlê xwe. Wekî hedefekê bo xwe bînim, qîmetekê bi şexsî bo xwe bi xwe. Ne bo dayik û baba.